Çi mane heya ku hudûd vebê di neqebêna sivîlê de, di neqebêna îdara zatî de û di neqebêna Tirkî de. Gelek bidaet, gelek mewad û gelek sadirat û warîdat li cem me hene û cem wan jî yê gelek sadirat û warîdat cem wan hene. Fe em ê gelkî feydê ji hevdû bikin. Fe îro mesalih mutebadile ye. Em dikarin bêjin mesleheke muşterek neqebêna me bi wan de ye. Ev mebera hene bo vebê weka Herêma Kurdistanê. Em behsa aliyê aborî bikin wê çi qasî feyde be hem li aboriya Rojavayê Kurdistanê û hem li aboriya wê derê jî. Îro ji bîr nekin li cem me nifut heye. Gava ku sadirat û waridatê nifutê çêbibin em ê gelek alîkar bin. Em ji bîr nekin Tirkî iqtisadê ne iqtisadê wilo xurt e. Tirkî bi hacetê meabra ye, bi hacetê ku dewletê dora xwe alîkar bê ji bo xatirê ku ew jî bikaribe asta xwe li welatê xwe pêş bê. Em jî bi hacetê gelek mewadan in. Em nabêjine te îro mebera neqebêna me û herêma Kurdistanê de vebûyî alîkarî tê de heye. Lê em na govebê yê gelek futuhat vebin, gelek futuhat ji aliyê ticar û iqtisad re neqebêna me û neqebêna Tirka de hebin. Ji bîr neke herekeka ticarî ev fetreke gelekî baş e, Sûrî hereka ticarî tê de sifra dewletî. Wexta gava ku çê bê siyahayê çê bê tebadul sila, tebadul bedai, me'ber weke me'beran sêvînê tebaduleke ticarî çê dibî. Em ji bîr nekin îro sêr bê seyarê ku derbas dibin rexê me ji aliyê ser me de pê bî. Fa wexta ku ev me'ber vebê gelek îstîrad û tesdîr ji aliyê hemû aliya vê rexê îdara zatiyê vebê û rexê tirka jî.